Ji rêzê ye. Di Rojhilata Navîn de gelek leşkerên jin hene. Em bêjin gelek jin em bêjin eskerên bes wisa esker nî klasîk in yanî şiklî ne. Ti îrade, ti qerar, ti biryar, ti sekin, ti helwest tune ye. Ji bo wê jî li Rojhilata Navîn de piştî Yeja Star hêza duyemîn ku weke îradeya jinên Kurd û jinên Rojhilata Navîn ya eskerî hate avakirin. Yanî YPJ di şert û mercekî herî hesas de, di şert û mercekî dîrokî de, di şert û mercekî de ku dinya heme ketibû hev de. Her wiha di şert û mercekî ku Rojhilata Navîn de dixwestin koletiya jin nûjen bikin. Îtîbarekî jin di nava dewletên heyî, hêzên heyî, desthilatdariyê heyî nayê kirin. Yanî bi çavekî wisa lê meyze dike jin her tim koleya dewletê, koleya mêr tê dîtin. Gelek aliya de em bêjin jin di nava perlemana de cihê xwe digirin. Jin min got destpêka axaftina xwe digot. Jin di nava artêşa jî de cihê xwe digire em bêjin. Lê bi şiklekî çawa cihê xwe di nav de digirin em bêjin. Bi şiklekî ne îrade heye, ne sekin heye, ne ne reng heye û ji cewherê xwe yê jintiyê jî dûr e. Ne xwedî biryar e, ne xwedî qerar e, ne xwedî nasnameya xwe ye. YPJ him xwediya biryarê ye, xwediya rêvebiriyê ye, ew bi xwe xwe rêve dibe, ew bi xwe biryarê xwe derdixe. Ew bi xwe em bêjin projeyê xwe ê parastinê pêş dixe û di hemî şera jî de cihê xwe digire. Yanî di mewziyên herî pêşî de ne tenê em bêjin şiklî sileh dane milê xwe yan jî şiklî ew dike, di xetê herî pêş de li beramberî dijmin şer dikin û tekoşîn didin meşandin. Di wê demê de me YPJ nas kir. Him bi hawara me ve hatin, him hêz dan me, him qewet dane me. Ev bû ji bo me weke hêviyekî mezin. Heta roja îro jî meselen em wek jinên êzdî piştepala xwe piştî YJŞ em YPJ dibînin. Yanî heta ne ji mêj de jî YPJ dîlên êzdiya rizgar dikirin. Me kesekî dilsozê xwe ji dil û dil xêncî YPJ nedît. Ji îro pê ve jî ji bo em mafê xwe û nasnama xwe û parastina xwe mîsoger bikin, dîsa em ê tekoşîna xwe bê dudilî em ê berdewam bikin. Herî talî em jî weke bang li tevahî jinên êzdî jî dikin, jinên kurd jî dikin, li nasnama xwe, li hebûna xwe, li YPJ'ê xwedî derbikevin. Bi rastî YPJ hêzekî parastina jina ye, hêza parastina mafê jina ye, hêza parastina nasnameya jina ye. Heger.